Ev kombûna me yê îro bi Doktor Hekîm Beşar re bi rastî çend munezematên medenî bûn, çolê 10-12 munezemata berpirsê wan em hatin. Daxwaziya me ino em wek federasyonekê ji rêxistinê sivîl re li Kurdistanê em em çêkin. Taban rêxistinê ê Rojavayê Kurdistan. Gelekî tecawub di vê meseleyê de hebûn, gelek pêşneyar hatin dan. Em dixwazin bi rastî em karê va munezemata gişa wek dibêje em em bikin yek û em zexmikê bixuliqînin, em quwetikê bişekilînin, em karibin wek dibêje dengê şaristanî xurt bikin di nav miletê xwe de. A di dua yanî ev kombûn em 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 me planin danîn û bi çi şiklî em ê bi çi şêwî em ê em ê încaz bikin yanî. Pêşrojê de em ê civatekê çêkin civatek fireh ji teqrîben dor 40 rêxistinî heye. Taban ev rêxistinê xwe îtîbar dikin rêxistinin netewî, rêxistinin di bin sîwana sewabitê qewmî dişuxulin, di projeyê netewî kurdî kar dikin bi şiklekî civakî. Wê li hev bicivin û wê xwe damezrînin bi navê Federasyona Rêxistinê Kurdî li Kurdistana Başûr. Em bi hêvî ne ge em karibin xidmetkê ji miletê xwe re bikin û em karibin wek dibêje miletê xwe perwerde bikin bi alî pêşketinê de, bi alî yanî em di xîlala karê xwe de em xidmeta yanî van şeraihê mujtemeî bikin, çi mielim bin, çi muhendis bin, çi textor bin, çi mafê mirova be. Yanî ev mesailê hanê em ê bihawilînin ge em kar bikin jê re û em miletê xwe pêşxînin.